Şepal Xatun, Sevorî, Kûsele, Mirîş û Kîvroş bi hev re li gundekê dijiyan. Şepal Xatunê ji wan re got: Em cînarê hevin. Em bi hev re li vî gundî dijîn. Bila her kes berderê mala xwe bimalije, paqij û serûber bike. Sevorî, Kûsele û Mirîşkê ev pêşniyaza Şepal Xatunê baş dîtin. Lê Kîvroşkê got: Ez bi paqijiya malê re pir diwestim. Ez paqijî maqijiyê nakim. Sevorî çû rex Şepal Xatunê û jê re got: Kîvroşk bêxîret û xemsar e. Ka li qirêjî û gemariya mala wê binihêre. Şepal Xatun çû rex Kûseleyî, giliyê Kîvroşkê kir û got: Kîvroşk xemsar e û qirêjokî ye. Divê ew dev ji vê xemsariya xwe berde. Her çar bi hev re ketin rê û çûne mala Kîvroşkê. Li mala wê nihêrîn û gotin: Lê kêş û mêşan binêre, li pêşûyan binihêre. Bêguman mirov li van deram nexweş dikeve. Kîvroş keniya û got: Ev gotina we pir sosret e. Çawa mêş û pêşû dibin sedema nexweşiyê? Ev gotina we ne rast e. û bû tîqe tîqa wî keniya. Her çaran hinekî bi hev re fikirîn û gotin: A herî qenc em di navbera malên xwe û ya wê de dîwarekî çê bikin. Em ê bi xwe malên xwe paqij bikin. Kîvroşk çawa dike? Êdî ji me re jî nexeme. Piştî çend rojan mêşên perok xwedane ser xwarinên Kîvroşkê. Dema wê ev xwarin xwarin nexweş ket. Ket nava nivînê. Êdî neşiya xwe bilivîne. Şepal Xatunê pêhaydar bû ku Kîvroşk nexweş ketiye. Şepal Xatun, Sevorî, Mirîşk û Kûsele kom bûn hin xwarinên bi vîtamîn li gel xwe birin û çûne ziyareta Kîvroşkê. Kîvroşkê ji wan re got: Min şaşî kir we ya rastî ji min re gotibû. Dema Kîvroşkê ew xwarinên bi vîtamîn xwar ji nexweşiya xwe baş bû. Hema rabû dest avê te gezik û merikekê gemara nava mala xwe hemû paqij kir û birxiste qirşdankê. Pişt re Kîvroşkê firçeyekê anî mala xwe û bi rengekî bedew boyax kir. Hevalên wê pir kêfxweş bûbûn. Ew dîwarê di navbera xwe de hilweşandin. Piştî wê rojê wan bi hev re di gundekî paqij de jiyana xwe domandin. Di gundê wan de êdî ne mêş, ne pêşû, ne jî nexweşî hebû.